تاخمê Kongir Kurta çîrok xelekayekê Nivîskar Zara Saleh Bêhne fişk pê ket ta got bi pêpelûka vehlkişiya û giha salona textorê xwe yê dinana. Berdestîka textor bi lez mamoste ve hat keva dît ku bêhnawî wilo çike heye û hindik maye ku bikeve erdê de. Ew ser kursî rûnand û qedehek av jê re anî ta ku hinekî bêhnawî hate ber. Du nexweşên din jî li benda dora xwe bûn. Tirs bi wan jî ket çaxê wilo ew dîtin. Heme her du wan gotin bere mamoste berî wan derbas bibe. Textor jî hate bi mamoste ve û ew derbasî hundir kir. Emî xityar bûne textorê delal. Zimanê min bostekê derket ta gihîştim cem te. Tu hîn xortî mamoste, wilo nebêje. Heme te taxmê minî dinana amade kiribe? Belê. Mane me cara berî vê hazir kiribû lê hinek serrastkirin jê re diva? Hazir e. Katê çi vexwe mamoste? Mamoste tenê daxwaza aveke sar kir û got: Mane tu dizanî ku ev taxmê min yê şeşa ye. Sê te ji min re çêkirin lê her siyê berî wan ew yê rehmetiyê textorê min yê pêşî bûn. Textor di nav re jî taxmê mamoste danî pêşiya wî û got: Min vê carê gelekî asê û xweşik ji te re çêkiriye. Weke xwestekata, rengê pir spî û çirisandî. Ma çima tu wilo bilezî? Behs neke. Karê me heye. Ma qey çûna Şamê yan civînên we hene? Na, vê carê mestir e. Kongirê me li dar dikeve û tu zanî ku heva li dev ji min bernadin. Dibêjin divê her tu bê. Xuya dikê pir ji te hez dikin. Seîd Yûsûf jî straneke wî ya hezkirinê heye dibêje: Dev ji te bernadim ta ku saxim li dinê. Mamoste li ser kursiyê dinana xwe dirêj kir. Taxmê wî siwar kir û eynik jî da dest. Saeta te pir xweş bê textorê delal. Zehf rihete û reng jî vê carê bi dilê min e ku li çava dixe. Rahişte taxmê xwe û bi coşeke germ destê textor hejand û dev li ken axivî. Textor, çima tu jî nabê hevalê me? Heme wella em ê te têxin komîta navendî de. Mamoste, bi saya Xwedê û yên weke we tirs li ser Kurdan nîne. Vawin sekretêrên û hevalên we gelek in. Bawer bike textor ne ji daxwaza heval û cemawerên partiyê bana ez îr mala xwe rûniştiba. Bes e, bere dorma xortan bê. Piştî ku mamoste çû, textor hinekî mav pûnijî û ji xwe pirs dikir: Gelo çi girêdana taxmê dinana bi Kongir re heye? Mane bi kêrî geza jî nayê. Hate bîra wî ku her du taximên mamosteyê berê di dema Kongirê partiyên de bûn. Me besta mamostê sekretêr çi ye ji vê yekê?